Dikarim te nas bikim? Ez Merwan im. Merwanê Hec Xalid im. Ji Qasimiyê me haliye min Til Temir rûniştîne. Tu ji bajarê Til Temir bi xwe yî? Na, em ji gundekî navê Qasimiyê ana destê çeta de yî. Destpêkê tu li gund bû û tu hat Qasimiyê, ne? Û tu neçû ti derê din, tu li vir ma? Fitrake çend mehkê çûm Hisiça û jê pêz vegeriyam vê derê. Ez li vir im, bes ez ji vir neçûm. Ji vir neçûyî? Na, na, ne, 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 ebeden. Belê. Tu çi karî li vir dikî? Dikana te yî? Ve seydeliya zîraî, ez muhendisê zîraî me. Sey karê me ev e. Me eno te got ez ji bajarê Til Temir im. Got bê bajarê Til Temir bi çi tê naskirin, mena navê wê çi ye? Bilo hinkî ji me re behsê bik. Li bajarê Til Temir millet giş nas dikin tên dibê ka darê xurmalê tune ne û navê yê Til Temir e. Ew çîroka navê Til Temir ne ji vir hatiye. Til Temir bajarekî yanî di piştî zemanê Fransa dibûyî bajar bes berî wê cîk bû ciyek Temir Paşa lê derdiket koçeriyê. Temir Paşayê Milî. Eger hûn nas dikin belkî millet nas dike bavê Edûlê çîroka Edûlê û Dewrêşê Evdî çîroka gelkî navdar e. Ê ew navê ew ji wir hatiye ew Girê Temir Paşayê li koçeriyê lê dadiket yanî û bi vî hawî navê bû Girê Temir Paşa Girê Temir Paşa û ca bi erebî jê re got Til Temir ji vir hatiye. Navê Til Temir mane? Navê Til Temir Girê Temir Paşa berî wê xitiyara ê kevnar cêr digon qawişa Xabûr û Zirgan yanî ciyê Xabûr û Zirgan lê digiyê hevdû. Bes vê taliyê Girê Temir Paşa bû navê bû Til Temir bi erebî cêr dibên Til Temir û miletê me nizan in ew Girê Temir Paşayî. Û netewên Kurd û Ereb tê de ne? Kurd tê de ne, Ereb tê de ne û Aşûrî tê de ne. Ew bi xwe ava ji avabûna Kebû edêk destpêkak bû bajar. Dema ku Fransa Aşûrî ji Kurdistanê ji Iraqê anîn vê derê ew li vê derê li ser xeta Xabûr bi cî kirin. Fe di wir de destpêkê Aşûrî bûn û Kurd jî lê hebûn û Ereb jî lê hebûn. Her sê lê hene. Ana Aşûrî gelkî kêm bûne, giş derketin ji derve, Kurd û Ereb lê mane. Her bijî ji te re, te ji me re agahiyek yanî te berfireh got, te ji me re wetihand bê ji ku hatî ev nav. Em ji bernameyê Tûrkê pirsane, ev tûrik min re ye. Ez Tûrkê xwe, ez û Tûrkê xwe her hefteyê carekê em dirin bajarê Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Til Temir. Ser sera û ser çavan bi xêr hatina we dikin li vê derê, ehlen we sehlen. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva min rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Hazir î jê? Em zanibin em ê bêjin, em nizanibin em ê bi qisûrê efû bike. Na na înşallah tê zanibe. Belê tu strana çawa ne? Tê jêhatî ya çawa? Gerek ez dengbêj bim bes min dev jê berda ez nebûm dengbêj. Yala me piştî pirsa me tê ji me stranekê bêjî. Ti mişkile ti nebe. Tamam. Dibêje strana ku dibêje te ez kar kilim bi ciwanî. Lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşa bihar çû te payîz anî. Ev strana kê yî? A rehmetiyê Aram e. Wa te cî nas kir te nehişt ez bikemilî jî min te got. Ban dike. Ez nehewcî ji te re xeyaleta bêjim tu bawer î jê. Na na ma çi bêj bawerî ma bawerî zêde wî ya jê dibêjim stran ji te re got.